رخصتنا یونیسف یا نتوانیه گرتی هوشیاریا گهاندنا مترسیج بو ملیون زاروکن سوریه لپارێزگاha ادلب دا و بتایبەت پشتی ئامادەکاری و دەستپێکردنا بۆمبەباران و ێریشên ji aliyê rejîma Sûriyê û hêzên Rûsyê li ser parêzgehê. Revêberê rexistinê di Rojhilatê Navîn de Xeyret Kalabarî di daxuyaniyekê de tekez kir ku zarokên li parêzgeha Idlibê ku milyonek zarokin di metirsiyê de ne. û bi tenê di çarşoveya sê rojên borî de 28 zarok li Idlibê û li Rojhilata Helebê jiyana xwe ji dest dane. û di nav qurbaniyan de 7 kes ji yek malbatê jî hebûn. Kalabarî herwiha dazanîn ku sê navendên tenduristî ku ji aliyê rexistina Yûnîsef ya karûbarên zarokan de dihata piştevanîkirin bi sedema gihandina ziyanê bû wan navendan ji kar hate durxistin ku du navend alîkarî ji jin û zarokan re pêşkêş dikir. Ji aliyê xwe ve hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê ragihand ku her yek ji rejîm û Rûsyê tawanên cengî di derheqê sivîlan de li Idlibê pêktîne. Kupiraniya armançkirina wan hêzan ji avahî û navendên welatiyan e. Ji ber gurbûna êrişan ser Idlibê hejmarek mezin ji xelkê sivîl bûna qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar ketin û bi hezaran derbeder bûn û koçber bûn. Di raporta neteweniya girtî de hatiye xuyakirin ku neşteciyên Idlibê niha derdora 4 milyon kesin û li gor jê derên xwecihî ku 800,000 di nava kampan de dijîn. Hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê bang li civaka navdelatî kir ku rêkarên pêwîst ji bo rawestandina êrişan ser Idlibê bike.